Li bajarê Hannoverê Kongreya Civaka Kurd a Elmanyayê hat lidarxistin û bi amadebûna gelek kesayetiyên giring hem rêveberiya wan a nû hat hilbijartin û hem jî niha êvara wan a kulturî birêve diçe ku wê bibe nîşaneke nû ji bo destpêkeke nû. Di hilbijartinên rêveberiya civakê de ya ku ev zêdeyî 30 sal in çalak e, yek ji serkeftinan ew bû ku ji 15 kesên rêveberiyê heft jin hatin hilbijartin. Serkeftineke din jî ew e ku tê de Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojavayê Kurdistanê kom dibin. Vorstandê me ne tenê Bakurî ne, Başûrî ne yan Rojavayî ne, her çar parçe tê de hene. Ew serkeftinê herî mezin e ji me re ji ber ku demê ku mijareke girêdayî Rojava bê, yekî Bakurî çiqas dilê xwe ser Rojava bê bes nikanê wê îfade bike, nikanê belge bike, nikanê tewsîq bike tiştê hanê ku binpêkirinê Rojava were kirin, nikanê şirove bike. Siyasetmedarên Alman ku di vê rojê de beşdar bûn, piştgiriya xwe ji bo civaka Kurd tekez kirin. Yek ji wan Sekreterê Dewletê li Wezareta Federal a Navxwe ye ku yek ji damezrênerên xeleka parlamenterên Kurd e. Ew ji Rûdawê re dibêje ku divê nasname, çand û zimanê Kurdî li Almanyayê were parastin. Auch wenn es um die Anliegen der Kurden in den Ländern Dema dor tê ser daxwaziyên Kurdan li welatan ji bo parastina kêmîneyan li wir destek li wan bê kirin û alîkariya wan bê kirin. Ev jî daxwaziyên girîng in. Wekî din me di hikûmeta federal de hinek tişt dane ber xwe, bi taybetî di warê rûbirûbûna îslamgeriya bi taybetî di warê rûbirûbûna îslamgeriyayê de li Almanyayê û di vî warî de civaka Kurd ev gelek salan hevbeşeke gelekî girîng e. Piştî hilbijartinan di bernameya êvarê de cemawer li çend gotin û xelatên kesayetî û rêxistinên giring guhdarî kir. Ev roj ji bo gelek ciwanên Kurd weke dîlberê bi wate bû. Çalaktiya me vê derê gelekî giring e ji bo em pêş Elmanya bikin pêş Elmanya bikin û em Kurd çawa ne, em ciwanê Kurd çawa ne, em çawa Kurdetiya me di me de ye û em dixwazin pêş pêş bixînin, em ser bixînin yanî û ez bînim gelekî xweş li gelek Kurd hatin vê derê gelek ciwan hatin vê derê. Sie haben, lieber Herr Barzani, vorhin gesagt, es ist heute eine Vereinbarung. Herbert Schmalstieg ku demeke dirêj şaredarê mezin ê bajarê Hannoverê bû, hîn berî 60 salan parêzvanê mafên Kurdan bû. Felsefeya jiyana wî ew e ku divê her dem kesên bindest werin parastin. Ez û hevjîna xwe em di destpêka salên notî de li Helebçeyê bûn û me li vir wêrankariya ji ber êrişên bi gazên jehrî yên li ser bajar dît. Vê yekê ewqas bandor li me kir ku me her tim piştgirî da Kurdistanê. Li mala min ne tenê ala Kurdistanê di baxçeyê de daliqandiye, lê tabloyek jî heye ku hevalekî min ji Amedê ji min re aniye û li ser wê ez dibêjim, Kurdistan welatê min ê duêmîn e. Bi vê kongreyê civaka Kurd careke din diyar kir ku ew di civaka Almanyayê de cihê xwe digirin û dixwazin bibin dengê hemî Kurdên ku li diyasporaya Almanyayê dijîn. Meydost Rûdaw, Almanya.